روژێکی پشتی گوتنا ئەو دژمنێ گەلێ ئەمریکایە بۆ ئارمانجا سەرنویسên نوچەیان. سەرۆک ترامپ di civîna girseyî da li Florîda jî berdewamî da gotinên derbarê medyayê. ئەو بەشێکی مەزنە ji pirsgirêkê ew beşekî ji sîstemeka gendel li dema mîdya dirawa li xelkê diket. Ez çi cara rênadima wan ew ê bikin, çi ji destê me bêt ez ê bikim ku ew negehne armanca xwe. Wan ecendeka xwe heye û ecenda wan neya hewe ye. Ev tişteke ku we bi tenê ji zordestan bihîstiye, hên dixwazin bi şêwekî dîktatorî kontrola her pêzanînekê bikin. Qanûn danerên her du partiyan bi berdewamî rexnê li medyayê digirin, lê dîsan jî bi revaniyê jê dikin û ji gotinên Trump nerahetin. Her tiştê wî ji dema bûye serok û ji dema hilbijartinan wî gotî ji bo min têk derin û herî zêde zenga li dij bingeha çaksazîya yekeya destûra bingehîn lê dide. Ji ber ku ew rêxistin nûnertiya gel dike weka dijmin tê nîşandan, bi tenê ku serok Nixon jî wiha nekiribû. Yek ji sînatûrên Komariyê di astek bilind da beşek ji belgenameya destûrî ya mafê azadiya rojnamegeriyê diparêze di twîteka xwe da li bîr tîne. Yên din giringî bi meselê nedan. Ez dibînim ku Serok Trump nêrên xwe li gor rebasa xwe hinek bi awayekî tund diyar dike. Lê ez nabînim ku ew hîn qanûnan amade dike ku azadiya ragihandinê sînor bike. Ez ne hezkiriyekê tweetên Trump yên rojane me. Ez hezkirî wê yekê me kanê bi rastî wî heta niha çi kiriye. Hind kesên nizîkî Trump li hember gotinên wî yên derbarê medyayê da xwedû radgirin. Ez hin caran bi mîdyara ketime cedelê. Bi qasî ez pêwendî darim, hin caran di dil û mijûl kirine. Lê hiç piskirêkek min bi mîdyare nîne. Demameşên protestoyî li seranserî welatiyên li dij Trump tên berdewam kirin, dengvedana peyamên alîgirên serok jî tên bîstin. Di vê xalê de ew mafdar e. Mixabin piraniya nûçeyan têk derin û dixwazin berjewendiyên xwe bidene pêş. Tu dizanî çi, hîviya wan ew bû hêlarî bi ser kevît, lê bi ser neket. Rêxistinên Emerîkî yên parastina mafên sivîlan di raportên xwe da diyar dikin ku piştevaniya li dij îdaran û ji dema sûnd xwarinê di meha borî da heta niha zêdebûnê da ye.